پارێزگەها هورمزگانê yek ji parêzgehên Îranê ye. Li navenda vê parêzgehê Bender Abbas e. Bi dirêjehiya 900 kîlometran bi kendava Faris û deryaya Omanê re hevsengir e. Ji ber vêyekê piraniya şêniyên wê mijûlê karê masî girtin û bazirganiya bi rêyên avê ne. Li vî bajarê yek ji pîşesaziyên berbelav çêkirin û çakkirina beleman e. Ev bendera Kong e li parêzgeha Hurmizgan li berava bendera Faris e. Li vê parêzgehê ne her kes xwediyê belemekê ye. Lê beşek ji wan belemên xwe didin kirin. Ji bo çakirina beleman jî di vê xwediyê wan belemên xwe çak bikin. Hêdo zar e yek ji hostayan e. Her roj mijûlê çakirina beleman dibe. Xwediyê belemê tê tînejor û em dûra mercan jê re dibêjin. Em girêbestê dikin. Em karê xwe dikin. Wek mînak, lêdana geşêrê, rengkirina wê, paqijkirina belemê û konteran em bi xwediyê belemê re dikin û em karê xwe dikin. Bi vî awayî ye. Bi gotina xwediyên beleman, xerciya çakirnê li gor du mehên borî sê caran ji berê zêdetir bûye. Roj bi roj girantir dibe. Tu îro tiştekî bi 50,000 tûmenan dikirî, lê belê tu dibînî ku sibe bûye bi 100,000 tûmenan. Ev belema veguhastina bar e. Ez pê diçim Dubey û têm. Barên bazirganî tînim. Ev mehek dibe ez li verim û ez ji bo wir neçûm. Min ragirtiye danû ji hem bikim. İnşallah ez ê êdî biçim Dubey. Kirêya ku didin me pir kêm e. Wekî mînak deryavan 10 milyon tûmenan werdigire. Tu 6 deryavanan bi kirê bigirî dibe 6 milyon. Ev ji bilî xerciyên sotemeniyê. Sotemeniya belemên ku diçin Dubey pir giran bûye. Bi rastî belem ti qezanca wênîne. Lê em neçarin karêmeyê deryayê her ev û divê em xwe biguncînin. Deryavanî karekî dijwar e. Di deryavaniyê de tiştek heye ku divê herdem di nav çerxbûnê de be. Giranbûna daran yek ji pirsgirêkên çêkirina beleman e. Çimkî niha dar kêm tên hawirdekirin. Berê ji Efrîqayê dihatin. Mixa bi niha dar nayên hawirdekirin. Darên ku li Îranê tên berhem anîn darên nav kolanan e. Dema bilind dibin û nêzîkî têlên elektrîkê dibin şaredarî wan qut dike. Em sûdê ji van daran dibînin. Ew jî nebaşin û egera derizîna wan mezin e. Bi sedema giranbûna daran nirxê belemekê heta 4 milyar tûmenan diçe. Lê berê bi milyarekî bûn. Bi motor û sarkir û her tiştê xwe ve. Niha belemeka bê sarxane bi 3 milyaran e. Ku jê re dibêjin belema qeşadar. Ji bo parastina masiyan qeşayê bikartînin. Ewên ku sarkerên wan hene bêhtir li Belûcistanê ne. Li Hurmizganê pir kêm in. Ew ber bi Hindistan û Somalê diçin li wir masiyan digirin. Beşek ji karên çêkirina keştiyan kîmyayî ne. Karker behsa kêmbûna pêdivî û hokarên xweparastinê dikin. Ku bi sedema wan gelek pirsgirêkên tenduristî ji wan re çê dibin. Em her roj 8 demjimêran kar dikin. Em çakkirina belem û keştî û van tiştan dikin. Karê me kîmyayî ye. Pêdiviyên me yên seretayî nînin. Karwarê me ne rêkûpêk e. Xweparastina me ne rêkûpêk e. Ev hemû pirsgirêkên me hene. Di aliyê xweparastinê de karekî pir dijwar e.
پیشەسازیە بەلامان لێ ئیرانê xwedî dîrokeka kevne û vedgera sala 1200 zayînî ku wê çaxê Nadirşahê Efşar giringiyeka mezin dida wê pîşesaziyê. Niha li bendera Kongê bêhtirî 1000 kesî karê çêkirina belaman û çakirina wan dikin.